toprağımızda buluşmak. Ji bo me rûmetek mezine ku em li ser axa xwe ya pîroz dîsa li gel we ne. Helbet ev encama têkoşîna bi rûmet ya girtiyên siyasî Kobanê di bingeha xwe de doza mirovahî û rûmetê bû. Ji heft salî heta heftê saliyan her mirovek li Kobanê xwedî li mirovahiyê, li vicdanê, li rûmetê derketin. Piştî wê bi doza bi fen û fûtan dest bi operasyonan kirin. Niha jî wek doza vicdan û mirovahiyê di pêşmeye. Ji bo me ti vateya biryara vê dozê tune ye. Ev biryar ne li gor rastiya welêt e, ne li gor hukuk, vicdan û mirovahiyê ye. û li ba me ti qîmeta wê tune ye. Em dizanin ku her hevalek me jiyana xwe ji bo aştî û azadiya vê gelî feda kirin. Pêkoşîn dan û niha li zindanan berxwedanê didin. Yüreğimiz buruk. Em dirişkestîne ji ber ku hevrên me hîn li zindanê ne. Dibe herkes bizane ku gelê me bi ticar serî li ber wan de neyne. Gelê Kurd ve ji bo azadî ve keviyê demokrasî tekoşîna xwe bidomîne. Bi wan hestana ez vekîşkan silav dikim û bi dilgeşî xerhatina hevreyên xwe gultan, ayla, sabahat û rehewalên din dikim. Erê dilê wan xemgîn e, li em bextevar in ku ev îro li ba me ne.